شر و pevçûn di navbera leşkerên rejîma Sûriyê û çekdarên berevaniya niştimanî li aliyekî û çekdarên Daişê li aliyekî din li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê berdewam in. û şandeke hozên Ereb û Kurdan bi her yek ji rejim û PYD û hêzin bi ser wê ve ji vîn pêk anîn. Nûçegihanê Arkê li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ragihand ku şer û pevçûn di navbera hêzên rejîma Esed û çekdarên berevaniya niştimanî yên bi ser rejîmê ve li aliyekî û çekdarên Daişê li aliyekî din li başûr û başûrê rojhilatî bajarê Hesekê berdewam in. Otobxaneya hêzên rejîmê gundê Daûdiyê yek û heşt kilomîtreyan dûrî bajêre ku dibin kontrola Daişê de ya topbaran kirin. Nûçegihanê Arkê li bajarê Hesekê Dara Ebd û her wiha ragihand ku balafirên mehkiyê rejîma Sûriyê îro di demjimêr dehê sibehê û heta yekê nîvro pêgehên Daişê li başûr û başûrê rojhilatî bajêr bombebaran kirine û di encam de Daeş paş devekşiyaye. Ji aliyekî din ve û li gorî agahiyên hatine bidestxistin ku şandeke hozên Kurd û Ereban şeva borî û heta demjimêr pêncî sibeha îro li gel berpirsên rejîma Sûriyê li Hesekê civiya bûn û îro jî li gel PYD û hêzên bi ser wê ve ji vîn pêk anîbûn. Ji aliyekî din ve televîzyona Sema ya rejîmê di raporteka xwe de dibêje rewşa bajarê Hesekê aram e û ew di nava taxên bajarê Hesekê de geriyaye û jiyan li wî bajarî berdewam e. Şerê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ku tê de artêşa rejîmê û hêzên berevaniya niştimanî yên ku bi el-Muqenneîn tin naskirin şerê Daişê dikin. Vê carê ne wekû carên din hêzên YPG û asayişê yên partiya PYD tê de bejar nebûne û hîn sedemên rast yên vê yekê nehat nezanîn.